Hevalê ji destpêkê em xêrhatina we dikin. Wek ku tê zanîn salvegera çar hevalê me Şehîd Sara, Şehîd Bîşeng, Şehîd Vejîn û Şehîd Tolhildana. Ji bo ku em wan bîr bînin me çalakiyek wisa pêk anî. Hestî serşanî dewanî Kurdistan, dewanî giştî Êranê xursin, çawavanêkê, berdewarêkê, xeyalekî ke bi hezaran sal têkoşanî bo kirawe û bi hezaran însan, bi milyonan însan xêra xwe xuştiwe, ew ve berew vediyartin dê, ew ve bonî azadî ma bo dê. Vejîn jî di hembêza cayê cûrî de, di hebûna mirovahiyê de cavê xwe li jiyanê vedike. Bûyîna zarokê Kurdistanê barekî mezin li ser milê her zarokekî bar dike. Lê gava ev zarok ji Cizîrê be, barekî hîn girantir hildide li ser milê her zarokekî.